Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan dimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiye, em gihane sûretê Hucurat, ayeta duwazdeha heta xilaseka sûret ayeta hîjdeha. Dîsa Rabbê alemê bang li ehlê îmanê dike. Dibê ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîna, gelî bawermenda, gelî ehlê îmanê. Îctenîbû kesîren minezzennî Hevza xwe bikin ji zehfê zanna. Yanî gelekê zanna xwe jê dûr bikin. Çima? Înne ba'za zannî îsmun Lewra hinek ji zanna guneh in. Mo pê gunehkar dibe. Weke ku niha zanna xirab mo ji ehlê qencê, ji bawermenda, ji qenca mo zanna xirab bike, hinek ji wan guneh in. Lê însanê ku bi pîsîtî û fasiqtî û xirabiya xwe ve î meşhûr bê, yanî mo zanna xirab ji wî bike, ev ne guneh e. Lê însanê ku î qenc bê, me tu xirabî heta niha li dora wî nedîtiya, însanekî qenc xuya dike, bawermend e, mo zannê ji wî neke. Zanna xirab û guneh gava tu ji wî bike ew guneh e. Lê însanekî ku her tim bi fasiqtiya xwe, pîsîtiya xwe ve meşhûr e, tu wê zannê jê bike yanî ne guneh e. Bi qasî ku ji me re zahir dibe em zannê jê bikin ne guneh e ji însanê fasiq. Naxwe bawermend ehlê îmanê dibê ku zanna nekin. Heta tiştekî ku bi çavê xwe nebînin yan bi guhê xwe hes nekin dibê ku wî tiştî bawer nekin, nekine stû wî de. Wela tecessesû û casûsiyê nekin. Yanî eyb û kêmayiyê hevdû teftêş nekin. Yanî tişta sirrê wî, eybiyê wî, kêmayiyê wî, nuqsaniyê wî teftêş neka. Û wela yexteb ba'dukum ba'zan û bila kes xeybeta kesî neke. Yanî kes şûn kesî ve, kesek pişt kesî re bila neştexilê. Yanî tiştekî ku ne bi dilê wî bê, welew ew exlaq û tebîet welew tê de hebê jî, bi şûn wî ve xeber neda, behsa wî neke, neştexila. Welew rast jî bê. Mesela yekî î qelew a, î gir a, tu bi gava ji civatê rabû çû em ê behsa qelewiya wî û girbûna wî bikin. Ê yaw rast e jî lê behs neke. Yekî heye î zeîfokî ya, Wilo jî bê behsa zeîfbûna wî neke, henekê xwe pê neke, şûn wî ve neştexila. Yekî heye kinika, bêvila wî dirêj a, behsa wê neke. Welo wilo jî bê filan kesê bêhvil dirêj a wilo heneka xwe pê henekê xwe pê dike. Guhê wî biçûjik e, guhê wî mezin a, pora wî nizam çilo ye, çavê wî nizam çawa ye, çavê wî mezin in, çavê wî biçûk in. Yan welo wilo jî bê behs neke. Rojekê Pêxember aleyhîsselatu wesselam diya me Aîşa pîreka Pêxemberê me ya hal û jê re dibêje. Behsa Hefsetayê dike. Hefseta ew jî pîreka Pêxemberê me ya yeka wilo gir a, kêlwê wê zêde ne a gir a û kin e, qama wê jî kin e û a gir a. Diya me Aîşa li cem Pêxemberê me behsa Hefsetayê dike. Dibê Hefseta yeka hal wê ye, hal wê ye. Yanî yeke wilo qelew e û kin e. Pêxember aleyhîselatu weselam dibê ya Ayşe dibê te gotineke wilo got. Heger ku ev gotin hatibane tifkirin di behrê de wê behr ji berê bêhn dabane. Yanî bi vê gotina te wê bêhn bi behrê ketibane behr. Welqasî gotineke pîs e. Yanî welew rast jî bê dibê ku tu xeybetê nekê, bi şûn wî ve neştexilê. Xeybeta bila kes xeybeta kesî neke gelî ehlê îmanê. Eyuhibbu ehedukum en ye'kule lehme axîhî meyten. Qey yek ji we dixwaze ku goştê birayê xwe bi mirîtî bixwe? Na, fekerîhtumuhu, hûn jê adiz in ewlo. Ê wextê ku tu bi saxbûnî tu xeybeta wî bikê. Weke ku te goştê wî piştî mirinê te xwar bê. Ê ana hûn qîma xwe bi goştê wî tênin gava yek mir û goştê wî bixwe tê bixwe? Na. Ê wekî got wê nakê, na xwe bi şûn wî ve jî xeber neda. Gava tu jê biştexilî weke ku te goştê wî bi te mirîtî xwar bê. Ê ev nexweşî, ev gunehekî mezin e ha, ev xeybet di nav zehfê însana de heye. Yanî zehfê însana vê xeybetê dikin. Ew dibê me ne ji tiştekî ve got, ne ji sebekê ve, ne ji nizam çi, ê ne rast e, wilo ya. Ê ya wilo jî bê, te ji ne ji sebekê ve jî gotibê, te ji çi jî gotibê, dibê ku tu behsa wî nekî. Pişûn wî ve neştexile. Tu biştexilî weke ku te goştê wî bi mirîtî xwarî, heram e, guneh e. Wettaqullah û teqwayê Allah Teala bikin, înnallaha tewwabun, Allah Teala tewba tewbekar e, ê ku tewbe bike Allah Teala tewba wî qebûl dike û rehîmun, Allah Teala ehlê rehmê ya, rehma xwe li wa dike, ê ku tewbe bikin Allah Teala wê rehma xwe li wa bike. Vê neqlê dî bang Allah Teala li ne li ehlê îmanê tenê dike, li hemû mirova. Ev çend ayetê vî sûretê Hucurat hemû banga wî li ehlê îmanê bû. Banga Allah Teala li bawermenda li ehlê îmanê bû. Êdî vê neqlê banga Allah Teala li hemû mirova ye. Dibê ya eyyuhen nas, gelî însana, gelî mirova, Înna xeleqnakum min zekerin we unsa, muheqeq me we ji nêrekî û ji mêyekî me we xuliqandiya. Yanî ji Adem û Hawa, gelî mirova, hemû, hûn hemû jî me we ji nêrekî û ji mêyekê, yanî ji Adem û Hawa me we çêkiriye. Hûn hemû zarwê Adem in û zarwê Hawa ne. Bavê we Adem û diya we Hawa ye. Û we cealnakum şuuben we qebaîla, me we kiriye şu'be şu'be, me we kiriye qebîle bi qebîle, me we kiriye eşîr bi eşîr. Ji bo çi? Lîtearefû, ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Me we kiriye şu'be şu'be, millet bi millet, qebîle bi qebîle, bavik bi bavik. Ji bo çi? Ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Ne ji bo ku hûn quretiya xwe û forsa xwe le bikin. Hûn hevdu nas bikin digel wa heq û hiqûqê ku min daye wa her yekî rengê wî, miletê wî, zimanê wî, şekl û şemalê wî, bejn û bala wî bi hawayekî ya. Divê ku hûn bi wî hawayî hevdu nas bikin. Heq û hiqûqê hevdu nas bikin. Ne ku hûn Hevdu red bikin, hevdu înkar bikin, hevdu piçûk bikin, hevdu tune bikin, hevdu biqelênin, hevdu tune bikin. Yek quretiya xwe li ser yekî bike ez ji wî çêtir im. Na min ne ji bo wilo we kiriye şu'be şu'ba. Ne ji bo ku ê ereb bêje wela ez ji ecema çêtir im, ê ecem bê ez ji ereb çêtir im, ê tirk bê ez ji kurmanca çêtir im, ê kurmanc bê ez ji ereba çêtir im, Ê îngilîz bê ez ji fransiza çêtir im, ê fransiz bê ez ji yûnana çêtir im. Ne ji bo wilo. Ne ji bo ku kî karibê bi kê êdî biperçiqênê, êdî tune bikê, êdî winda bikê. Heq û hiqûqê hevdu red bikin, înkar bikin, xesb bikin, ji hevdu bistênin. Min ne ji bo wilo we kiriye şu'be şu'ba, qebîle bi qebîle. Ji ber ku hûn hevdu nas bikin. Bi wî heqî ve tê wî nas bikê. Ha êdî Gelî însana, êdî di nav vaqa şu'be û qebîla de yê herî qenc li cem Allah Teala kî ya? Yanî qenctirê we, baştirê we li cem Allah Teala kî ya? Yanî di nava vaqa însana de, di nava vaqa eşîr û qebîle û şu'be û milleta de hinek li cem Allah Teala ji hineka çêtir in. Yanî Allah Teala qedr didê wî ew çêtir a. Haydî kîjan in? Înne ekremakum îndallahi etqakum. Muheqeq qenctirê we, bi qîmettirê we li cem Allah Teala ê ku bêhtir teqwadar bê. Kî ji we bêhtir ehlê teqwayê bê, yanî ehlê îmanê bê. Îman û bawerî bi Allah Teala anîbê, kîtaba wî, qanûna wî, pêxemberê wî qebûl kiribê û jê re îtaat û teslîmiyet kiribê, tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, ê ku gotî neke nekiribê, xwe jê dûr kiribê, ha ew li cem Allah Teala qîmettir a. Allah Teala nabêje wela vê ha ereb in, ez ez ê qîmet bidime wan li cem min bi qîmet in, ez ê wan kime cennetê de, wilo nabêje. Yan evê ha tirk e, evê ha kurmanc e, evê ha îngilîz e, wilo nabêje. Kê ji we bêhtir qanûna wî, pêxemberê wî qebûl kiribê, îman pê anîbê, jê re teslîm bê, ê li cem Allah bi qîmettir ew e. Kes bi sebeb erebbûnê wela ez ereb im ez ji tirka çêtir im, tirk bê wela ji kurmanca çêtir im, kurmanc bê ez ji vê dî çêtir im ne wilo ye. Heyna tî diriya Allah Teala de kê ji we bêhtir diriya Allah Teala de ye? Kê ji we bêhtir teqwatiyê dike? Yekî ereb li vir e û yekî kurmanc li vir e. Kê çêtir e? Heyna me mêzênin. Evê ereb bêhtir teqwayiyê bike diriya Allah Teala de bê ew li cem Allah bi qîmettir e. Evê kurmanc bêhtir teqwadar bê teqwayiyê Allah Teala bike evê kurmanc li cem Allah Teala ji viyê ereb çêtir e. Kî bêtir ji wê qanûna Allah Teala re ji dînê Allah Teala re teslîm bê, Allah Teala roja qiyametê yê qedr û qîmet bidê wî û yê ceneta xwe bidê wî. Fêmû? Înne Allahe elîmûn xebîr, Allah Teala bi hemû tiştî zanê, elîm û xebîr a. Heya wî ji hemû tiştî heya, bi tiştê wê dizî jî zanê. Û sûretê Rûm ayeta 22 a de jî Rebbê alemê dibêje çi? Dibê we min ayatî îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum, ji ayet û nîşanên Allah Teala ya ne wekhevbûna zimanê we û ne wekhevbûna rengê we. Eva ku zimanê we, rengê we jeb cuda cuda ya, ev jî ayet û nîşanê Allah Teala ne. Dîlaletî li ser hebûna wî, qudreta wî, ezemeta wî û yekîtiya wî dikin. Nexwe her zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala ya. Allah Teala karîbû me hemûa bi yek zimanî çêkê, lê wilo nekir. Em zimanê me ji hev cuda cuda çêkir, rengê me ji hev cuda cuda çêkir. Ne ji ber ku yek quretiya xwe li ser yê dî bike, yek yekî red bike, yekî înkar bike. Ne ji ber wilo. Her zimanek ayetek a. Haydî Lomanê dibê ku her miletek li zimanê xwe xweyî derkeve yanî bi zarokê xwe re bi wî zimanê xwe biştexilin deqene ew ziman winda nebe. Êdî bila nebêjê wela tu mecbûr î bi zimanê min xeber bidê. Ê wextê ku hemû bêjin tu bi vî zimanê xeber de ê ew zimanê dî yê winda bin. Êdî ew ziman heta ku winda nebe hal û xeberdan tenê di malê de dê û bav bi zarokê xwe re biştexilin ew tenê ne bes e. Heta ku zimanek bibe ziman dibe ku ew ziman bibe zimanê nivîsandinê jî. Zimanê ku nivîs pê newê kirin ew zimanî miriya. Dibe ku ew ziman bibe zimanê xwendinê tu pê karibê bixwênê. Gava bi wî zimanê xwe tu nizanibê xeber bixwênê kîtabekê nivîsekê tu nizanibê bixwênê dîsa ew ziman î miriye winda ye. Dibe ku ew ziman bibe zimanê perwerde û eğîtîmê. Gava tu bi wî zimanî tu nikaribê perwerdeyekê eğîtîmekê bibînê ew ziman dîsa li paş ketiye. Ji xwe êdî wextê ku di malê de dê û bav bi wî zimanî neştexilin bi zarokê xwe re ji xwe êdî yekcar ew ziman êdî diherimê û winda dibe. Haydî Lomanê divê ku miletê Kurd bi zarokê xwe re ewil bi Kurdî xeber bide. Ji xwe ê Tirka bi zarokê xwe re bi Tirkî diştexilin, dewletê wa hene. Ê Ereba ji xwe bi zarokê xwe re bi Erebî diştexilin, dewletê wa hene. Ê Îngilîza, ê Fransîza zimanê wan e winda nabe. Îro ê ku zimanê wa li ber windabûnê kî ya? Zimanê Kurda ya. Kurdî zimanekî wilo ya. Êdî kes nema bi Kurdî diştexile. Hem menfîet û pere jî tê de nayê. Êdî tu dimêzênê zehfê nesla niha, dêwbavê niha va Kurda bi zarwê xwe re bi Kurdî naştexilin û zarokê wa êdî nema bi Kurdî zanin. Evê heta niha 40 salî, sih salî bi Kurdî zanin ji bo çi? Ji bo ku dêwbavê wa bi Kurdî Bi wan re xeber daye, bi tirkî nizanîbûn, bi erebî nizanîbûn, mecbûrî bi zarwê xwe re bi kurdî diştexilîn, îdî zarwê wan bi xêra wilo elimîne kurdî. Lê îdî ê nesla niha weke ê me, em bi kurdî jî zanin û tirkî jî zanin. Ji bo ku em bi tirkî zanin îdî em bi zarwê xwe re bi tirkî diştexilin. Êdî em hem tirkî zanin hem kurdî zanin. Êdî em bi zarwê xwe re bi tirkî diştexilin, bi kurdî xeber nadin êdî zarwê me qet û qet êdî nizanine kurdî. Siba êdî zarwê wan çêbibin ji xwe êdî ji bin nêdî Wê ji kurdî, zimanê kurdî wê winda bibin, wê paş bikevin. Haydê ev ziman, ev ayet dibe ku winda nebe, dibe ku newê ji bîr kirin. Qalet el-a'rabu amenna. A'rabiya got, ku me îman aniya. Bi qelben me bawerî îman bi Allah Teala û kîtaba wî pêxemberê wî aniye. Qul lehum, qul tu bibêje ya Muhammed ji wan re, lem tu'mînû, we îman neaniye. Welakin qûlû eslemna, bêjin bê em musliman bûne em teslîm in. Temam zahir hûn tiştine îslamê pêk tênin ev îslam e, ev ne îman e. Welema yedxulul îmanu fî qulûbîkum, hê îman bi timamî neketiye qelbê we de. Yaw îman tiştek e, îslam tiştek e. Niha dewletê Rojhilata Navîn îman neanîna. Erê musliman in tiştikî îslamê. Îtaatê zahir dikin weke li mêj rojiyê hec û zekatê tiştê wilo dikin. Ev îslam a. Ev ne îman a. Gava îman nebe ev li mêj û rojî filan ew zahir ew te xilas nake. Divê ku îman hebe. Êdî van Arabiya jî gotin ku me îman aniya. Êdî Allah Teala goya Muhammed ji wan re bêje hê we îman neaniya. Got nebê me îman aniya. Got bê em Misliman in, em teslîm bûne. Yanî em tiştikine seresere dikin weke li mêj rojiyê em dikin. Hê îman neketiye qelbê we. Ve in tuti'u Allah ve Rasulehu eger ku hûn îtaa Allah û Resulê wî bikin la yelîtkum min a'malîkum şeyen ti tiştekî ji emelê we kêm nake nuqsan nake. Innallaha gafûrun rehîm muheqeq Allah Teala hemû guneha efû dike û rehma xwe li bawermenda dike. İnnemel mu'minun ancak mümin, bawermend kîn in? Vêga va Arabiya ku me îman aniya. Êdî Allah Teala ku we îman neaniye. Ha va wesfê mumine ev a. İnnemel mu'minuna muheqeq mumin ellezîne amenû billahî yê ku îman bi Allah Teala anîbê ve rasûlî îman bi rasûlê wî Muhammed anîbê û sima piştre lem yertabû û şek û şubhe ji wan re çênebûbê û we cahedû bi emwalihim û enfusihim û bi malê xwe bi nefsa xwe di riya Allah Teala de cîhad kiribin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de. Naxwe li mêj dikê rojî digirê lê kaydî dor hate dora cîhadê ka di riya Allah Teala de cîhadê bike bi malê xwe bi nefsa xwe xwe dê paş. Ê naxwe mana ku îman tam di qelbê te de bi cih nebûwa. Hê îman neketiye qelbê te de. Ku îman ketibane qelbê te de tê xwe dabane ber cîhadê. Tu ji ber cîhadê te baz nedida. Haulaike humus sadiqun. Ha ê rast, ê ku di îmana xwe de got bê me îman aniya, ha ê rast ev in. Êdî van Arabiya bi devê xwe digot wela me îman anî. Ê de kaydî kerem kin cîhadê bikin. Bi malê xwe kerem kin malê xwe bidin di riya Allah Teala de ji bo xizmeta dînî Allah Teala xerc bikin digot na. Werin bi nefsa xwe cîhadê bikin digot na. Lê ji mêj û rojiyê re temam. Li mêj dikirin rojî digirtin. Ê yaw ji li mêj û rojiyê ti zerarek nagihê wî. Ê ka bi malê xwe bi nefsa xwe cîhadê bika ne di. Îdî Allah Teala got ya Muhammed ji wan re bêje hê we îman neaniya. Hê îman neketiye qelbê we de. Temam hûn muslim in. Yanî bê em teslîm bûne ti tiştik nada. Di tiştik nade hûn teslîm in. Lê hê we tam îman neaniya. Êdî mêzênin ev dewletê Rojhilata Navîn jî hê Mu'min nebûne, îman neanîne. Erê tiştiknî miletê wa heta serokê wa li mêj dikê rojî digirê nizam Quranê dixwênê felan. Êdî milet jî bi wa dixapê. Ê nezanê cahil ku îslam û îman nas nekiribin ya û dibê ev dewleta henê meza serokê wê li mêj dikê nizam çi dikê Quranê dixwênê û zilmê dikê. Êdî dibê qey îman nabe. Yaw îman neketiye qelb de. Îman ew e ku teslîmiyeta bi timametî îmanê bi Allah Teala û Resûlê wî bibênê û şibha wî nebê û bi malê xwe, bi nefsa xwe ji diriya Allah Teala de ji bo hakimiyeta dînî Îslamê cîhad û xebatê bikê. Ê ka kêjan ji ba dewletê Rojhilata Navîn, partiyê wa, orgutê wa cîhadê ji bo pêşketina Îslamê cîhadê dikin? Yek jî şerrê wa ne ji bo cîhadê ya û ne ji bo hakimiyeta dînî Îslamê ya. Qul dibêje ya Muhammed ji van Arabiya re, Etuellimûn Arabî vanê koçer ê ehlê çolê yanî ji wan re tê gotin. Qul dibêje ya Muhammed, Etuellimûn Allah bidînîkum qey yanî hûn dînê xwe bi Xwedê didine zanîn? Yanî ma qey Xwedê nizanê ka we îman aniye an we neaniye? Yanî hûn ê hûn ê dînê xwe bi Xwedê bidine zanîn. Wallahu ye'lemu ma fi's-semawati we ma fil-ard. Allah Teala tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de hemûan zanî. Wallahu bi kulli şeyin alîm. Allah Teala bi hemû tiştî zanî. Yeminnûne aleyke en eslemû. Evan Arabiya. Arabî yanî vanê koçer. Hinek Arabiyê koçer hebûn ê çolê. Îdî mineta xwe dikirin. Got bê şer Bê ku pêxember bi wan re şer bike hatin misliman bûn, êdî weke minet li pêxember dikirin yanî vaye em misliman bûne. Êdî qul tu ji wan re bêje ya Muhammed la teminnu aleyye islamekum islama xwe ser serê min nekine minet. Welakinnallaha belillahu yeminnu aleykum Allah minnetê li we dike ku en hedakum lil îman ku berê we da îmanê în kuntum sadiqîn heger biran û rast bin di îmana xwe de heger biran û rast bin Got bê me îman aniya ev minneta Allah Teala ye, qenciya Allah Teala li ser we heye. Win îslama xwe nekine minnet. Qey yanî win misliman bibin wê çi feyde li Allah Teala bibê. Û hûn bibine kafir jî wê çi min ne wê çi zerar li Allah Teala bê, ne kar lê bê ne zirar lê bê. Inna Allah muheqeq Allah Teala ye'lemu dizanê ğeybe semawati wel arz. Tişta ku di erd û asîmana de ne li ber çav a gaib tizanê. Wallahu basîrun bîma ye'melûn. Tişta ku dikin Allah Teala dibînê li serê tiştek xefî tune ya. Belê. Gelê temaşevana sûretê Hucurat jî li vê dirê xilas bû bi dawî bû elhemdulillah hemd ji Allah re bê ku Rebbê alemê ye. Bimên di xêr û xweşiyê de Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana en elhemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.